خوشک و برایên ezîz, silav. Ev dem hemû dema we baş. Em ê îro peyveke girîng a etîmolojiya zimanê Kurdî bikolînin. Saman, yanî bi Kurdî ka em ê etîmolojiya vê peyvê bikolînin. Armanca me nasandina Kurdî ye, ne fêrkirin. Fêrkirin tiştekî din e. Zimanekî fêrkirin, dersa wî zimanî dayîn tiştekî din e. Lê etîmolojî cuda ye. Etîmolojî zimanî nas dike. Heta mirov pê dilkêş dike. Dersa etîmolojî zimanî dilkêş dike û dide nasîn. Taybetmendiyên wî zimanî vedibêje. Ji ber wê, di dersa me ya îro de, di dawiya dersê de, ez bawerim hûnê Kurdî bêhtir hez bikin. Mijara me ya îro ka ye. Ka çi ye? Bi tirkî saman e. Saman çi ye? Beşê koka genimê bêyî serê wî, ku tê kutan û perçe perçe kirin û ji bo heywanan tê dayîn. Yanî dema ku tê kutan û hûr kirin, navê wî dibe ka. Beşê seriyê genimê jî bi Kurdî simbêl tê gotin. Gulîzer jî tê gotin. Gulgenim jî tê gotin. Pêşî, mirovan ax weke dayîk qebûl dikirin. Gotin ev ax weke dayîka me, xwarinê dide me û ev xwarin genim me. Ji ber vê yekê, ev berhema ku ji vê axetê dayîn pir girîng e. Gotin ev berhemkeça vê axe ye, ya ku me pê ter dike. Loma jî ev nav lêkirin. Gulîgenim yanî simbêl an başak. Simbêl ji kîjan demê ye? Ji dema serweriya Mêr, yanî bi rastî dema împaratoriyan e. Pêşî, dayîk xwedawend hebû. Ev hemû ji xrîstiyaniyê, ji cîhûtiyê, ji îslamê pir kevnin. Ev gelekî kevn e. û paşê, simbêl û sumbul ji heman rîçalê ne. Simbêl bi sumbulê re. Heger hûn vê wisa bikin wek simbêlek bigirin, hûn dikarin wisa wek bilbilûskê paş ve bikin. Berevajî naçe, ev berevajî naçe. Tîlokên wê tenê destûra vî alî didin. Ji ber vê yekê jê re simbêl tê gotin, ji rîçala sumbulê ye. Ev nebata genim e, xwarina dema neolîtîk e. Heger me genim û nan fêr nekirana, ne nifûsa me ev qas zêde dibû, ne kultura me jî ev kultura îro bûya. Yanî em kultura xwe deyndarê çandina genimê ne. Baş e, ev kar çawa çêbû? Li tevahiya cîhanê, bi taybetî heta Mezopotamyaya îro û tevahiya Ewropa, 18,000 sal berî zayînê, bi qeşa û cemedan dagirtî bû. Hîn jî beriya wê. Lê di navbera 18,000 û 12,000 salî de, di hewayan de germbûnek diyar dibe. Her der bi qeşa û cemedan dagirtî ye. Mirov bi nêçîrê dijîn. Bi cemedan dagirtî û nêçîrvan, xwarina mirovan li ser çi disekine? Li ser goşt e. Çalakên wan çi ne? Nêçîr. Loma jî bo mirov, tiştên herî girîng wê demê, agir û san e. Çimkî ji bo nêçîrê, hewceyî bi sayê heye. Sayan seg, ji bo bîna nêçîrê bibîne û cihê nêçîrê destnîşan bike û şopa wê bigire, pêwîst e. Ji bo mirov nemîre, ji ber sermayê nerecif e, pêwîstî bi agir jî heye. Heta 12,000 salî. Çalakiya aboriya here mezin, nêçîr û berhevkirin bû. Sa hin taybetmendiyên xwe heye. Bêyî ku dirêj bikim bibêjim.
Sa yekem acale ku hatiye kedîkirin. û navê sa di bingeha xwe de bi Yûnaniya kevin Kiyon. Bingeha wê Lîkî ye. Lîkîye wate li ku ye? Bi rastî wateya bigere û bibîne tê. Sa dema şopa ajalekî bibîne, paşê zêdetir naçe. Wê mîrav dike. Bi çavên xwe dibîne û şopê dişopîne. Sa bi bînkirinê dişopîne. Yanî heger tu sayî şopa ajalan nîşan didî, ew nizane ku ev heywan e. Heywanên din vê nizanin. Lê bêvila se molekulan jî dikişîne. Heta molekulan destnîşan dike. Molekula herî biçûk jî dibîne û şopa ajalê dişopîne. Çavên mirov, bêvila sa gava ku dikevin ber bi hev mîrav, bi rimê û bi gurz û sertopa bi berdê li ser rimê, mirov dibe nêçîrvanekî tirsnak. Ew nêçîrvanekî tirsnak e. Piştî 12,000 salî dinya hêdî hêdî germ dibe. Ev tiştê ku ez dibêjim ne ji min e. Ev tişt zanyar dibêjin û ev tişt destnîşan kiriye û ne mijara nîqaşê ye. Li tevahiya cîhanê li hemû zanîngehan wisa tê fêrkirin. Piştî 12,000 salî dema dinya germ bû. Dema hewa cerm bû. Hêdî hêdî 4 demsal çêdibin. Wateya wê çi ye? Wateya wê qeşa dihelin, ava deryayê bilind dibe. Heta tê gotin ku di navbera 12,000 û 8,000 salî de, asta avê di deryayan de heta 140 metreyî bilind bûye. 140 ne 120 dibe, 8 dibe. Lê ev texmîn e. Eger em li avabûna dinyaya îro binêrin, gelek deverên ku îro wek girên bilind tên hesîbandin, demekê dibînê avê de bûn. Di vê demê de, dema ku çemed heliyan. Dema ku hewa germ bû, di mejiyê mirov de cî girtiye. Li wê dera mayê û paşê bîranînên wê dest pê kirin vebêjin. Av her derê dagirtibû, li gor wê mîtolojî hatine çêkirin. Werê tofana nû yek ji wan e. Di destana Gilgameş de jî heye. Yanî pêşî, di destana Gilgameş de heye. Paşî di Tewratê de heye, paşê di nava Yûnaniyan de heye. Li dinyayê germbûnek çêbûye û avê her derê dagirtiye. Bûyerek wisa qewimiye. Ev tu carî nayê nîqaş kirin û îro, mîtolojiya tofane, ji Ewropayê heta Awstralyayê, ji Ewropayê heta Japonyayê, di tevahiya mîtolojiyan de heye. Bi gelemperî zarokek xilas dibe û ew zarok dikevin selikekê. û ew bi keça padîşahekî re dizewice. Ancî, şansê wî baş diçe û xilas dibe. Tofana Nuh jî tiştekî wisa ye. Danîne keştiyê û Nuh û jina wî xilas dibin. Di mîtolojiya Yunan de jî, di mîtolojiya Defkalyon de jî, Defkalyon û jina wî xilas dibin. Jina wî pîr ra. Ev her du rizgar dibin. Nîha, lê di hemiyan de aliyê hevpare ve, xweda gelek hers bûne. û ji ber wê, dixwazin mirovan tunê bikin û bi vî awayî tofan çêbûye. Ji vê tofanê hin kes, dîsa bi alîkariya xwe de rizgar bûne. Aliyê hevpariyê hemiyan ev e. Aliyê hevpariyê hemiyan ev e. Wateya wê çi ye? Wateya wê bi taybetî piştî 12,000 salî, germbûna dinyayê bi mîtolojiyê gihiştiye me. Ev ve wateya din nîne û tevahiya mîtolojî li ser tofanê disekinin. Dema ku dinya germ dibe, çi dibe, 4 demsal çêdibin, zelal dibîn.
bi taybetî di nava kemera navîn de. Niha eger hûn dinya wisa bifikirin, di vê kemera navîn de 4 demsal çêdibin. Mesela li vir Mezopotamya, li Hindistan, Çîn, Ewropa, Bakurê Afrika û bi vî awayî. Di vê kemerê de 4 demsal çêdibin. û mirov ji nêçîrê wê de tir. Hêdî hêdî dest bi xwarina nebatên ku ji axê derdikevin dikin. Dest bi ceribandinê dikin. Bêguman, gava van diceribînin. Ev nebat tê xwarin an na. Ev tahmeyê an na. Wan tev di 1000 salî de fêr dibin. û fêr dibin. Ka kîjan nebat ji bo çi tê bikaranîn? Hin nebat serêşiyê jê birin. Hin nebat pir baş bûn ve hesandin. Hin nebat hişandin. Hin nebat pir baş têr dikirin. Enerjî didan. Bi taybetî mêwe û fêkiyan. Mêwe û fêkî wekî mînak. 3. Ev jî dar e. Lê di heman demê de nebate. Niha vê carê mirov bi berhemên ji axê derdiketin bi xwarina nebatan xwe têr dikirin. Bi vî awayî ya min têr dike dayîk. Axs e. Axs ruhê dayîkê ye, werê. Ruhê dayîka Xwedawend e. Ev bîr û bawerî dest pê kir destnîşan bibe. Çimkî mirov kê têr dike? Kê xwedî dike? Kê diparêze? Mirov dayîka wî diparêze, dayîk xwî xwedî dike. Dayîka wî têr dike. Dayîk mesela ji bo ku çêlîka xwe ya askê biparêze, êrişî pilingê jî dike. Hem çêlîka xwe têr dike hem jî diparêze. Gurek heger sê rojan tu tişt nexwejî, gava ku kerguhekê nêçîr bike. Eger çêlika wê hebe, kara wê ya yekem ev e. Kerguh bibe û datîne ber çêlika xwe. Dayîk eger tu tişt nebîne, ji canê xwe şîrê derdixe, ji singê xwe avê derdixe û pê çêlika xwe têr dike. Têrkirina çêlikê ji aliyê dayîkê ve wek îro di paşero jî her dem ev pirsgirêkek mezin e. Ji bo têrkirina çêlika xwe, dayîk nebatên cuda cerîbandine. û ev dayîka ku van cerîbandine, bi rastî di nava demê re bûye hekîm û pizîşk jî. Çimkî ew dizane ka kîjan nebat ji çi re bi kêr tê. Qaşilê dara bêya li ba me li gor Hîpokrates. Bavê tenduristiyê sed ji sedî, aspîrîn e. Dema tê hêran, qaşilê wê ji bo serêşê bi kêr tê. û ev tişt li herêma me jî yanî li Mezopotamyayê jî dihat bikaranîn. Ev tişt Hîpokrates nivîsîye û îro zanist vê yekê piştrast dike. Ez nakevime nava vê. Ax mirov têr dike. Ax dayîk e. Wek dayîka gurê ku çêlika xwe têr dike, an çawa ajalek xwarinê diye çêlika xwe, çûkek hemû karê wê çi ye? Bila ez ji çêlika xwe re xwarin bînim. Diçe, nikîlokeke nêçîr dike, kêzikekê nêçîr dike, tîne çêlika xwe û datîne devê wê. Hemû karê wan piştî ku çêlik ji hêkê derdikevin ev e. Dayîk her dem çêlika xwe têr dike. Bav jî arîkar dibe, lê carinan bav nikare arîkar bibe. Di siruştê de piştî ku çêlik ji hêkê derketin an ji dayîk bûn, ajalên ku bi wan re mijûl nabin kemwêne ne. Yanî ji tiliyên destê derbas nake. Çend ûreyên mar an ûreyek timsah, yên ku wîsanin, ev kemaniyek e. Were mirov, ji bo têrkirina çêlika xwe,
dest bi cerîbandina nebatên cuda kir. Di nava van de fêr bû ku genim pir têrker e û proteyîna wî bilind e. Ez dida mirov birçî nedibû û paşê zanistê got di vî de pir proteyîn heye. Mesela nebatên ku herî pir proteyîn lê heye yek ji wan jînok e. Çi nog, çi nîsk, çi polik, çi genim yekem cara di cîhanê de hatin çandin, li Bakurê Mezopotamyayê yanî li axên Kurdistanê yên îroyîn. Ev nêdiyaya min e. Hemû zanyar vê dibêjin. Li zanîngeha Atînayê di dersa arkeolojiyê de, di dersa arkeolojiya dema prohîstorîk de wek pirtûkek arîkar. Ev pirtûka ha bi me hatiye dayîn. Berga pirtûkê dibînin. Sernavê wê zayîna çandiniyê û baweriyan. Teotîton dibêje yanî xwedawendên jiyanê û zayîna baweriyan. û wisa dibêje sembolên dema neolîtîk û şoreşa dema neolîtîk. Navê pirtûkê ev e. Sernavê bin jî bi hev re. Nîha di rûpela çaran a vê pirtûkê de nexşeyek heye û dibêje çima mirov yekem car li Mezopotamyayê genim û ceh çandin, ev yek vedibêje. Nexşeya wê heye û dibêje genimê hov yanî genimê ku bi awayekî asayî di xwezayê de heye. Yekem çara li van xalan hebû. Li xalên reş tê nîşandayîn. Yanî li Kurdistanê genimê hov hebû. Mirov genimê hov xwarin, tam kirin û paşê dest bi çandinê kirin. û di rûpela heftê û çaran a heman pirtûkê de nexşeyeke din daye li ser şoreşa dema neolîtîk. Di vê nexşeyê de çayûnû, hallan çemî, tevahiya herêmên Kurdî yên li Kurdistanê yanî Bakurê Mezopotamyayê tev nexşeya wan daye. Ez ê li ser vê mijarê di dersek dina bi navê Zayîn, jiyîn û mirin di semînarek din de pir berfirehtir biaxivim. Ji bo bikaribim ketina mijara me ya îro çêbikim. Carinan ez ê neçarbim ku derbas bibim. û niha jî ez vê yekê dikim. û mirov dest bi ceribandina hemû nebatên ku ji axê derdikevin kirin. Hezar salî. Carinan mirin jî. Mesela xwarin û bi cehrê ketin jî. Le di nava van de yên herî girîng, yên têrker hêdî hêdî dest bi çandina wan kirin. Piştî ceribandinê dît. Lê çandin ne ev qas hêsan e. Yanî nebatekê çandin. Hînkirina wê ne karekî hêsan e. Ne karekî hêsan e. Ji bo bikaribe çandinê fêr bibe, divê wî tovê bizane. Divê bizane ka tov di kîjan demsalê de tê çandin. Divê bizane çi qas av lê tê dayîn. Divê bizane çi qas kur tê veşartin. Divê bizane kengî tê dirûn û berhevkirin. Pêşî tenê berhev dikirin. Simbêlan berhev dikirin. Mesela, û van dibirin, simbêlan li ser agir disotin û dixwarin. Di destpêkê de wisa dihat xwarin. Heta tendurustir e. Ez ji we re pêşniyar dikim. û van hemûyan di hezar salî de fêr kirin. Heta dîtin ku tovek dema têxe nava axê, ji axê dîsa derdikeve û li hember yek tovî çel, pêncî, şêst dide. Vê yekê paşê pê hisiyan. û ew jî dîtin ku ev axiya ku me têr dike wek zikê dayîkê ye. Tovekê têxe nava wê û ew dizê diçe, mezin dibe wek zarokê. û piştî ku van wê demek dirêj fêr kirin, pîvana demê. Mehan demsalan jî fêr kirin, paşê dest bi çandinê kirin. Çi?
pîr berhem lê di nava van deyê herî girîng genim û ceh bûn. Çima ax dayîk e. Çawa zarokê tîne, genim bi Kurdî. Bi Yûnanî zayîn yanî genîma ye. Çimkî me ye, ax dayîk e. Ji bo dayîk zarokê bîne, divê ji jor avekê bigire. Ev av jî baran e, ku bi bayê tê. Ji ber wê, bav ba û baran in. Di hemû mîtolojiyan de wisa ye. Yanî ax me ye, baran û ba bav e, mêr in. Gava her du dikevin nav hev. Tov derdîkeve û li hember yek, çelpêncî dide. Mesela, yek li ba genimê, yek datînî, ew lib ji te re çelpêncî libên din dide. Dan e bi Kurdî. Bi Tirkî dan. Heyva tane jî ji wir te. Gava dibêjin 5 tane, 4 tane ev e. Dan, dan. Em werin ka. Mirov vê mijarê yanî mijara ka. Mîrov, piştî ku genim çand. Dîtin ku piştî çandina genimê êdî birçî namînin. Hin nebatên din jî paralelî ev hatin çandin û hatin tercih kirin. Me li ser van nebatên tercihkirî peyvî bû. Zanista arkeolojî dibêje li çayûnê di sala de. 500 berî zayînê de dexlên genimê hatin dîtin. Ev genim, genimê çandî ye. Yanî arkeologekî îro dizane ku ka genimê hatî dîtin, çandiyê anhov. Cî ber ve, genimê çandî, yanî yê nehov, yekem cara li çayûnê em pê re rûbirû dimînin. Mîrov, piştî ku van kirin û li axê çand, mesela em bibêjin, vir axe û li vir çandin. Êdî nikare biçe cihekî din. Yanî ev perçeyê axê, em bibêjin ev zevî, nikare vê zevî bigire ser pişta xwe û here cihekî din. Were, divê li nêzî vê zeviyê li cihekî bimîne ku biparêze. Zeviya ku çandiye biparêze. Çimkî zarokên wî ji birçîna dimirin. Eger neparêze, zarokên wî ji birçîna dimirin. û divê li vê zeviyê serê xwe bide. Divê av bîde. Divê jî acalên hov biparêze. Mesela ji bo ku beraz û tiştên din neyên hundir. Divê wek ronahiya çavê xwe lê binêre. Eger neyê parastin, eger bal nede di zivistanê de ji birçîna dimire. Çêlikên wî ji birçîna dimirin. Were, mirov ji bo çara yekem, li tenişta zêviya ku çandibû dest bi avakirina malekê kir. Mal gava dibêjim, neyê fêmkirin wekya îro. Cihekî mayînê, ya jor pêgirtî bi daran, bi nîzan, bi kamîşan girtî. An jî şikeftek nêzik, an jî kevirên helandî. Bi vî awayî, mirov ji bo cara yekem dest bi cîgirtinê li cihekî kir. Piştî niştecîbûnê û çandina axê, acal jî hatin kedîkirin. Berê, kedîkirina ajalan tiştekî wisa nedibû. Ne mala te hebû ku kedî bikî. Li ku datînî. Li ku datînî. Mala te tûn. Were, niha heta heger di şikeftê de jî bimînî, xwarina zivistanê amade kirî. Beşê jorînê genimê tu xwe dixwî, beşê jêrîn jî davêjî. Ya rastî, di zivistanê de, ji kevotaran heta ajalan, ji kirguhan heta birazan, heta biznan, her tişt li dora wî diqemiliye. Ciyê ku tu davêjî, eger bibe komek, êdî her dem ajalên hov tên. Mirov dîtin ku ev beşê sapa genimê jî aliyê ajalan ve tê xwarin.
ev jî bi rastî bûye yek ji gavên yekemiyên kedîkirîna ajalan. Çimkî ev beşê sapê ji bo wan pir girîng bû û wisa gotin: Dayîka me ya Xwedawendê axê, nebateke dide me. Beşê jorînê vê nebatê em dixwin, beşê jêrîn jî ajal dixwin. Êdî dema ajalek li cihekî girê didin, tenê bi çandina genimê hem xwe têr dikirin û nedimirin ji birçîna, hem jî ajalên xwe têr dikirin û ji birçîna nedimirin. Werê, gava yekem a kedîkirina ajalan li gor min ev e. Sedema niştecîbûna mirov li axê, çandina vê nebatê ye. Heger ev nebat neçandiya, mirov hîn nêçîrvan bûya. Hîn neçar bûya nêçîrê bike. Werê, ev nebat sedema niştecîbûna wî li axê ye. Eger ev nebat tund bûya, ajal jî nedike dîkirin. Çimkî sapê wê wekka yanî wekka dida ajalan. Nebateke din heye ku dişibe vê nebatê. Li deverên avî mezin dibe. Ev jî kamîş e. Binêrin ev kamîş, kamîşê avê. Ev jî genim e. Nîha, di rastî de tu cudahiyek di nava wan de tun. Tenê kamîşê avê simbêl tune. Beşê simbêlê tune. Beşê gulîgenim tune. Beşê simbêlê tune. Lebe wan hema heman tiştin. Heta rengê wan jî heman e. Lê yên mezintirîn ên kamîşê avê jî hene. Mesela ev mezintîr e. Ev mezintîr e û ev hemû. Ev kamîş in. Lê ev genim e. Em ji koka vê re çi dibêjin? Em dibêjin ka. Lê em ji vê re jî kamîş dibêjin. Gelo wekitiyek heye? Mesela, eger em vê bi rêbaza etîmolojiya berawirdî bikolînin, vê jî bibêjim. Hem rengên wan dişibin hev. Hem jî hemiyan bend-bendin. Hundûrê hemiyan kunek heye. Di hundûrê zîpê genimê de jî kunek heye. Yanî hewa û avê derbas dike. Her wiya pir hişk e. Kamîşê avê pir hişk e. Birihe tî. Mirov dikare serê wê tûjkin. Biçûk bibire û tûj bike. Dikare wek bizmar jî bikar bîne. Ji bo daxistinê. Heta dikare wek xiştek, wek kameyek jî bê bikaranîn. Mirov çawa dît ku ev her du nebat dişibin hev. Wisa jî dîtin ku li deverên avî, dema genim dişandin, kamîşê avê jî şîn dibû. Ji vî kamîşê avê dest bi çêkirina tiştên cuda kirin. Dest bi çêkirîna hesirê, dest bi çêkirina selikê, bi vî dest bi çêkirina bizmar û gelek tiştan kirin. Heta hîn çi tiştên din kirine em ê paşê bibînin. Bi Yûnanî navê vê kamîşê avê ya di destê min de kalamî ye. Beşê sapê genim yanî gava ji vir bibire, vî beşî jî kalam e. Kalam, kelam, her du jî kalam. Pîrbalkêş e. Her du jî ka ne. Li ba me jî kaka ye. Gelo bi rastî wisa ye. Yanî bi ka û kaya me têkiliyek heye, em ê vê bikolînin. Em ê binêrin gelo têkiliyek heye. Çimkî afirandina şaristanî jî aliyê mirov ve şaristanîbûn, bajarîbûn ev tişt e. Pêşî gund dibî, paşê dibî bajar ev şaristanîbûn e. Yanî burjûwabûn, bi navekî din bajarîbûn. Niştecîbûna li axbî kedîkirina ajalan çêbûye. Em şaristaniya xwe ya îro deyndarê niştecîbûna li axin. Niştecîbûna li axê jî em deyndarê çandina genimê ne. Heger me genim neçanda, em li axê niştecî nedibûn. Bi Yûnanî
navê vê kalam e. Eger paşgireya Yunanî zêde bikî, kalamî. Niha tevahiya cîhanê Yunaniya kev bi çend ferhengên kevntir. Bi piranî ji Lîl û Skot fêr dibe. Ev pirtûk çend cild e. Ez ji vir dixwînim. Dibêje kalamî rûpel 508. Dibêje Tostela Hostustaios. Kirios tu Sîtû tê wateyê çi? Kalamî tê wateyê bi taybetî beşê sapê genim re kalamî tê gotin. Bi taybetî beşê sapiyê genimê re kalamî tê gotin. Pîr balkêş. Beşê sap yan sapê genim re kalamî tê gotin. Yani ev kamîşê avê ne. Vê re jî kalamî tê gotin. Vê re jî kalamî tê gotin. Em ji vê re çi dibêjin? Em ya ku ji bo ajalê hatî hûrkirin, jê re dibêjin ka. Wekî yek e. Em ê hîn bêhtir bikolînin. Em ê piçekî zêdetir lê binêrin. û heman bîr û baweriyê pirtûkên din jî piştrast dikin. Mesela, Hoffmanê Almanî ev pirtûk e. Hoffman. Heman tiştan dibêje. Dibêje kalamos, kalamî, bi taybetî. Sapê genim ye. Stelehostu Sîtû. Akîron û ka tê wateyê. Werê bi Yunanî. Tenê ji bo sapê genim. Nedî hat gotîn. Ji bo ka jî kalamî dihat gotin. Em jî çi dibêjin? Em ka dibêjin. Wekî tiyek di deng û wateyê de sed ji sedî heye. Jelo. Çima her du alî. Yekçar ka gotin. Mesela bi Kurdî jî kalan heye. Hem kalan heye, hem kelem. Kelem heye. Her du ji heman rîçalê ne. Herwîha, guhertina dengên dînî yên di nav re berê wisa dihat nivîsîn. Vê kalam an kelem heman e. Ya giring hestî ye yanî bingeha peyvê. Deng ev e. Binge ev e. İşkeleta peyve ev e. Ji vê peyva kalam em piçekî paş ve biçin. Em genim ji zeviyê didûrîn. Li zeviyê em didûrîn. û paşê em diçin û berhev dikin. Li cihê dirûnê parçeyên birrî beşê biçûkê li axê dimîne, dilingê mirov de diqulipîne. Di destê wî de jî diqulipîne. Her wiha li xermanê min xerman kir lê tu perçeyek ka neket çavê min. Wisa nayê gotin. Yê wisa dibêje derew dike. Tu çûyî tevahiya zêviyê dirûnî kir. Birîn û qulipîn nebûn. Lingê te bi rastî nequlipî. Wek îro îhtimal e ku tu pêlavên xweş jî nebûn. Heta tişt tê bîra min. Malbata min, dayîka min, bavê min. Dema genim dihat dirûn. Apên min, xalên min jî. Em di hundirê zêviya genim dirûnê de pêxwaz digeriyan. Lingê me diqulipî, em digiriyan, dihatin me hembêz dikirin. Derdigîstin. Yani di cihê dirûnê de bi ling nayê meşîn. Çimkî di lingê te de diqulipîne. Werê taybetmendiya wê ya qulipandinê heye. Taybetmendiya qulipandinê heye. û em pirtûkek vekin. Mesela em Hoffman vekin. Em lê dinêrin wisa nivîsiye. Karfî, Karfos dibêje. Dibêje Karfos tişta tenik, tûj, perçeya darê ye, perçeya ka ye. Tiştekî pir balkêş. Yani her tiştê wek çop û bizmar.
Tişta tuja ku diqulpîne bi Yûnanî em karf jê re dibêjin. Karf yanî dîsa li serî ka heye û dibêje ev perçeya ka ye. Werê ji perçeya ka ku diqulpîne em cî vêr peyva bizmar dersîstîn. Ev karfî hêdî bi Yûnanî karfî hat xwendin bi wateya bizmar. Kerpîten jî ji vir tê bi wateya yê bizmar dikişîne. Kerpîten yanî yê bizmar dikişîne. û ji ber ku ev pirişk e, mirov serê vê kalamê tûj kir û ji bo gulipandinê bi kar anî. Ji bo gulipandinê bi kar anî. Loma jê re kamakî gotin. Kamakî wateya zibkînê tê. Ji bo gulipandinê dihat bikaranîn. û îro li Yûnanîstanê eger hûn biçin xwaringehekê û bistînin şîş kebab. Kebab ji bo wetînin, lê şîş yan bistika wî ev e. Ji vî tê çêkirin. Bistika kebabê ev e. Ev çi ye? Perçeyek ji vê kamişê ye. Binêrin şewitî ye, çimkî pê pîjandin e. Serê wî tûj e û pir hişk e. Werê ji peyva kalam, ji peyva ka, karfî yanî bizmar, ji wir jî peyva bistik derketiye. Yanî li Yûnanîstanê gava bibêjî ez şîşkebab dixwazim. Dibêjî bi min re kalamî bînin. Kalamî ciyê ku ev ka jê tê ji kalam, kelem te. Baş e piştî ku mirov genim dirûnî, ev tînin, dibîn. Datînin axurê, datînin şikeftekê, datînin cihekî. Navê ciyê ku ka lê tê danîn kadîn e. Bi kurdî kadin. û piştî ku ev hatin, di kadînê hatin danîn êdî ji simbêlê hat veqetandin. Taybetmendiya tişta di kadînê de çi ye? Beşê sapê genim, perçe perçe hatî kirin, ji bo xwarina ajalan datînî cihekî. Taybetmendiya wê çi ye? Pîr hişk e. Hişk e, diqulipîne. Yanî gava ev diqulipîne, gava perçeyek vê diqulipîne. Werê ev bizmarek e. Werê peyva kama jî ji vir tê. Kama. Kama. Kayê li ser zeviyê maye, navê wî kama ye. Çimkî dilingê me de diqulipîne. Werê ji beşê li ser zeviyê maye, em dikarin peyva kama peyda bikîn. Bi Yûnanî jî kamakî heye. Kamakî wateya zibkînê tê. Yanî madem ev dilingê min de diqulipîne, ez serê vê kamişê avê biçûk bikim û wek zibkîn bikar bînim. Ji ber wê peyva kamakî derketiye. Îro peyva kama wek ker koka wê jî wir te. Niha taybetmendiya wê çi bû? Yek didî ajalan. Du pir hişk e. Baş e, nebatek din heye ku didin ajalan û hişk e jî. Mesela li Dêrsimê di havînê de her kes pejîngan dibirin. Pejîngan tîne. Wek komê datîne pelê wê aliyê hundir. Kokê aliyê derve. Pel diçin aliyê hundir. Çiqilên wê dertên derve. û girek dora dor çê dikin. Di zivistanê de çi dikin? Şax bi şax derdixin, didin ajalan. Piştî ku ajal vê dixwin beşê hişk amayî, yanî beşê darê, ji bo şewitandinê tê bikaranîn. Ji bo agir tê bikaranîn. Niha du taybetmendî hene. Yek xwarina ajalan e. Du pir hişk e. Werê sedema ku em ji daristana berûyê re kelem dibêjin. Îve, kalam e. Kalam û kelem ji heman rîçalê ne. Li Yûnanîstanê, di Yûnaniya berîzayînê ya sala 400 de, eger perçeyek darê hişk,
hişk û tujbe, navê wê kalamî ye, navê wê jî kelem e. Îro jî kelem tê gotin. Yanî tişta ku îro bi zmara Hesinî dar pê tê kişandin, berê bi zmara Hesin tunebû. Bi zmara Hesinî pir paşê hatiye. Yanî li dora sedsala nehana piştî zayînê, mesela bi zmarên hespan dest pê kirin tên çêkirin. Bi zmara hesp çêkirin. Berê tunebû. Wek bi zmar, perçeyên darê yên bicî dihatin bikaranîn. Bicîk em dibêjin. Bi kurdî navê wê bicîk e. Çimkî em ji tûjiya wê girtî ne. Bicî wateya tûjî te. Lê Yûnaniyan ji sapê genim û ji kamişê avê peyva kalamî derxistin. Kelem gotin. Di sala 400 ya berî zayînê de hatî nivîsîn. Hem jî ya ku nivîsî, kesekî em dinasîne. Yê ku derbasbûna 10,000 ji Kurdistanê nivîsî Xenofon e. Got, bi zmar bi zmarê tê kişandin. Lê wisa got, perçeya darê ku em wek bi zmar bikar tînin, yanî kalam, bi katilam tê kişandin. Wisa got, werê peyva kama ji vir te. Peyva kama ji vir te. û peyva kelem jî ji vir te. Bi kurdî, ku kelem û kalam wek hev in, ferhenga 1874 Fransî Kurdî, hûn ê niha bergê wê bibînin. Ji ferhenga Tirkî jî em dikarin peyda bikin. Baş e, gelo ji vê nebatê selik dihat çêkirin. Bêguman, ji vê nebatê selik dihat çêkirin. Ji vê nebatê hesîr dihat çêkirin. Kureyên wê hene. Mesela kureyek bi navê hezaran heye. Bi vê tu cihê veşartinê çêdikî, wek sedir ji bo li erdê raxistinê. Heta di nava balgihan de jî dihat danîn. Le, ji vê nebatê beşê birriyê wê. Her wîha, tişt heye ku dixin nava hibr û mirekebê. û pê tê nivîsîn. Kelema nivîsê tê çêkirin. Em çi dibêjin? Navê wê kalam e. Werê peyva kalem jî ji wir tê. Mesela bi erebî. Kalem. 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 Ev e. Ev e. Çima. Pêşî pê dinivîsîn. Jêrê kalem gotin. Jî kalamî tê. û paşê dema kelema risasî çêkirin, navê wê jî bû kalem. Werê peyva kalam be. Peyva kalambî. Peyva kama jî heman rîçalê ne. Peyva karfî jî, yanî bi zmara Yûnanî. Dîsa ji wir tê. Her wiha gava em kerpîten dibêjin, ev kar. Dîsa jî kalam tê. Yanî karfî. Kerpîten û peyva Yûnanî. Kalamakî. Yanî sapê şîş kebabê. Ji wîr tê. Her wîha, ihtimal e tişta ku bi Tirkî petî tê gotin. Mesela ji bo vexwarnavê, kola, tişta ku tê bikaranîn heye. Yek, petî, pîpet. Tişta bi navê pîpet. Heye, boriyek plastîk e. Ev e. Vê datînî hundirê tiştê û vedixwî. Navê wê bi Yûnanî kalamakî ye. Akî wateya biçûk tê. Kalam. Yanî navê wê jî kalam e. Çima. Sedem çi ye? Çimkî binêrin, çiqas dişibe sapê genim. Her du jî hundirê wan vala ye. Her du jî hundirê wan vala ye. Her du jî ji bo kişandinê ne. û Xenofon dibêje ku bi vê kalamê şerab vedixwarin.
dibêje ku şerab vedixwarin. Dibêje ku gava jî Ermenistanê derbas bû, bi vê şerab vedixwarin. Yanî bi rastî bîra vedixwarin bibêjim. Rast ev bû. Dibêje ku bîra vedixwarin. Wisa texin nav de û dimîjîn. Werê, sedema ku Yûnaniyan îro ji vê re kalamakî dibêjin. Ev ka yê seriyê yanî ka. Hûn dibînin. Mirov bi çandina genimê kultureke mezin afîrandiye. Zimanên xwe çi qas çêkirine. Pîr peyv li ser vê derbasbûne. Ne tenê ev in. Mesela, perçeyek ku maye, bi tirkî jî kalan e. Ka, kelem, bi kurdî jî, bi Yûnanî jî. Piçekî paşê ez ê sedema vê bibêjim. Niha ev perçeyek mayî. Erê dengek balkêş derdixe. Mirov ev dengê balkêş eyarkirine. Hêdî bi xwe lê xistine û pê re kavalê peyda kirine. Kaval. Dîsa li serî ka heye. Gelo peyva kaval ji ku tê. Eger em bifikirin, em biçin nivîskarê Almanî Hofmann. Hijîwir em li peyva Kavlos bînerin. û dibêje, Kavlos sapê genim ye û hêdî ev ka winda bûye û ev amûrê muzîkê ye dibêje. Ez ji we re bi tirkî xwendina wê dibêjim, dinivîsim. Bi Yûnanî wisa nayê nivîsîm. Lê xwendina wê Kavlos e. Kavl binêrin. Kavel. û dibêje ev kavl. Dema ev ku winda dibe, kê serî dadikeve îro Avlos e. Yanî bi Yûnanî Avlos wateya kaval. Kavala ku tê lê